Baş, ana me bi çîroka pendek din re bin. Dibêje pend dibêje çi? Ha li hêlanê û ha li kitanê û ha li garanê. Bê jinek hebû, gelkî kêfa wê ji govendar dihat, ji dîlanar dihat. Rojekê ji roja dawetek li gundê wan çêbû, kêf û xweşî çêbû. Vê jinê çawa kir, kurê xwe yan keçika xwe a biçûçik di hêlanê dihişt û zêrê xwe jî xist wê şerpa xwe, kitana xwe û gayê wê jî li nav garan e, nav gaya ma li garan em jê re dibêjin û çû govendê, dîlanê dike. Bê çend dem demjimêr derbas bûn, qerbalixî ji alî mala wê dihat. Hem xakê wê, cîranê wê, çûn bi ser malê de dît ge ew zarok ji hêlanê ketî miriyê û zêrê wê jî hatî dizîn û gayê wê jî hatî dizîn. Êrîş kirin çûn govendê ban wê kirin, hem xakê, cîranê, ka tu ji me re nabê ka zaroka te gol hêlanê yî. Kanî zêrê te, perê te gol kitanê yî. Gayê te gol garanê yî. Û cîrana ban kir wê jinê go ha li hêlanê û ha li kitanê û ha li garanê.